بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Nav famîlê de çavkaniya aramê dilbêşî û hezkirin. Gelî misilmana yek ji wan nîmetê ku Xwedê daye me famîle ye, aîle ye. Famîle warê aram û hedara rihan e. Warê bi ewle ye ku merû tê de dibe emanetê hevûdu. Can dibe emanetê canan, medresekî ye li wir îman dilan de bi cî dibe. Îbadet xweş dibe. Başî, dadperwerî, rastî, evîn û hurmetkarî li wir tên hînkirin. Famîle geleke asê ye meriyan ji xirawiyan û gunehan diparêze. Kana dilbêşî û mihebetê ye ku pê civakek pak tê sazkirin. Li wir nifşê xwîpak tên perwerdekirin, şexsiyet û kesayetî tê de rengê xwe digire. Famîle, malbat tecellîgaha rehmeta Xweda ye. Çawa ku Xwedê Teala di ayeta hanê de difermê, Me ji we ji we re xanim afirandin û me ji we yanê ji cinsê we ji we re xanim afirandin û evîn û dilbêşî xist ber dilê we de ku hûn pê bihebin, ev jî yek ji nîşanên qudret û zanîna Xwedê ye, kesên bifikirin di vê yekê de birrek îbret hene. Gelî misilmanan, tu ferdkî famîlê dev jê nayê berdanê. Her yek bi qandera xwe muhîm e û qîmetgiran in. Dê û bav her yek heykeleka fidakariyê û hedarê û dilbêşiyê ne. Zar emanetên bêhempayê Xwedê ne. Kulîlkên nedîdeyên famîlê ne. Gewher in di destê dê û bavê de gotî bona xêra beşeriyetê werin perwerdekirin. Herçîke dapîr û bapîr in çinarên çinarên gewre ne ew mîrasa rabirdû yê dema çûyî vediguhezînin paşerojê û şona şûna wan tijî nabe. Gelê misilmanan, ew famîleya ku bi hîviyê mezin tê avakirin îro bi gelek gefan re rû bi rû maye. Pêlên rêşaş û îdeolojiyên genî diqaqicin bona famîleyê xiraw kin. Bi behaneya azadiyê beraberîtiyên neşer'î wek famîlê tên nîşandanê. Zarûyê me yê ku paşeroja malbatê me û civaka me ne, garantiya dewletdariya dewletdariya me û hebûna xelkê me ne, Tînin wan zarokan notanî bar nîşan didin. Dê û bav, kal û pîr bi behaneya konforê û rehetiyê bi tenê tên hiştin. Hin naverokên dijberî fitretê li ser mecrayên dîjîtal, hin fîlmên sînemayî û rêzefîlm û reklam û hin bernameyên televîzyonan bandorek wêrankar li famîleyê, li aîleyê dikin. Lê gotî vê yekê bizanin ku li pêşberî van karên nerind Em bêçare ninin. Çareyê van pirsgirêkan di peyamên rehmetbarê Qur'ana pîroz de hene û di vegera me ya bi ser eslê xwe ku bi xûyê pakê cenabê pêxember ve hatî strandinê de veşartî ne. Gelî misilmanan! Xwedê çawa ferman kiriye, cenabê pêxember çer li jiyana xwe tetbîq kiriye, gotê em jî famîla xwe, aîla xwe bi wî awayî ava kin. Bi evîn û bi qedr û qîmet lê miqate bin, bi şefqet û mihebet bi hev re bijîn, bi rindî û bi edalet pêş de bibin. Ev pirsyariya me tevan e. A loma gotî bi ya cenabê pêxember bikin ku di fermê mehra tewrî bi bereket ya kulfet û zehmetê wê tewrî kêm e. Xîret bikin da ku ter û canê me bi hêsanî bibin xudan kos û kulfet, xweştirîn dem û çaxê Ciwanê xwe bi luks û îsrafê va zayî mekin. Vê fermûdeya cenabê pêxember çêtirê we ew e ji kos û kulfetê xwe ra çêtir be. Nav we da yê ji kos û kulfetê xwe ra tewrî çê ez im, ji xwe ra bigerînin rêber, nav famîla xwe da zerafet û naziktiyê serdest bikin. Pirbûna zariyê xwe nîmet û bereketek ji lutf û kerema Xweda bibînin. Bi ya vê fermana îlahî bikin ku di fermê. Me li însan ferman kir biwa ku ji dêwbavê xwe re baş be. Per û baskê rehmetê bi ser mezinê malbatê re vegirin. Ji bîr mekin rêkî ji wan rêyên pê digihîjin riza Xwedê, riza dêwbavê ye. Xutba xwe bi vî duayê hanê ku Qur'ana pîroz bi me daye hînkirin diqedînim, Xwedayê me, xanimê me û zarûyê me ji me re bigerîne ronkahiya çavan û me bigerîne pêşewayê teqwadaran. Ela inne ehsenel kelamî we eblegan Kelamullahil melikil ezîzil ellam kema qalallahu tebareke we teala fil kelam, We izâ quri'el Qur'anu festemi'û lehu we ensitû leallekum turhamûn. We qalen nebiyyü sallallahu aleyhi we sellem, Ettâibu minez-zenbi kemen lâ zenbe leh, Estağfirullahal azîme we etûbu ileyh we es'eluhu lî we lekumut tewfîq.